Ronahî bûka welatê xwe, zava welata ew dilê te. Gulnaz ronahî bûka welatê xwe, zava welata ew dilê te. Destê te bihina xerîb dilê xwe, xemla bûkaniyê ser mezelê te. Destê te bihina xerîb dilê xwe, xemla bûkaniyê ser mezelê te. Gulnaz Mêrdîn wek gula bişkivîn, ew taca teyzêrîn mizgîn ji bo me bozîn. Gulnaz Mêrdîn wek gula bişkivîn, ew taca teyzêrîn mizgîn ji bo me bozîn. Silav da Mêrdîn ji Batman heya Qendîl, hêsrên dayika te eşqa dibarîn. Silav da Mêrdîn ji Batman heya Qendîl, hêsrên dayika te eşqa dibarîn. Destê te bihina xêlî bi dilê xwe, xemla bûkaniyê ser mezelê te. La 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 la. Sar bû zivistan berfek pir giran, 15 heval xelatek bi dîlan. Sar bû zivistan berfek pir giran, 15 heval xelatek bi dîlan. Taca Bêrîtan ronahî û viyan, delîla awaze Gulnaz ji yek şivan. Taca Bêrîtan ronahî û zîlan, delîla awaze Gulnaz ji yek şivan. Destê te bihina xêlî bi dilê xwe, xemla bûkaniyê ser mezelê we. Destê te bihina xêlî bi dilê xwe, xemla bûkaniyê ser mezelê. Qed û qawetê te xweş û yên hevala. Em silavekê bidin bînerên xwe û paşê re dewam bikin. Bînerên hêja û ezîz, silav û rêz ji bo we. Mêvanê bernama me vê hefteyê hunermendê deng û stranbêjiyê Bamerd e. Bamerdê ezîz tu bi xêr hatî ser sera û. Me bi xêr û xweşiyê de bî. Gelek spas dikim. Keyf û halê te çawa ye? Bi rastî me wedî em gelek keyfxweş bûn, bextewar bûn. Em jî bi we serbilind in, gelek keyfxweş. Bi riya bernama we em jî silav û rêzê xwe ji bo temaşevana tava pêşkêş dikin û ji bo hemî xebatkarê televîzyonê ji bo wê keda we ku ev derfet dane me em keyfxweş in niha li cem we. Keyfxweş. Malê ava her hebî. Mamoste me xêratina te kir û lê em hevalên muzîkjen jî ew bikin xêrat ser çava tu xwazî tu bide hevalên muzîkjen serî de hevalê Yasîn ser tembûrê hevalê Azad li ser kemanê û her wiha Apojan ew jî li ser gîtarê Xebatkarê Navenda Çanda Bihar in ew jî. Ser çava, ser sira. Zû de kar û xebatê xwe dikin. Îro jî em hawa bi tenê nehiştin, em ji wan re spas dikin, keyfxweş in. Saet û qawetê we jî em wisa dikarin wa bidine nasîn. Ser çava, ser sera. Bamerdê ezîz me bi stranekê dest pê kir û Vê stranê taybetî bandorekî wê û çîrokekî wê ewa te ji bo te taybet heye. Û li ba me dibêjin bûk bi dilê zava ye. Lê vêca te stranê de gotiye zava bi dilê bûkê ye. Yanî welat zava ye ew jî bi dilê bûkê ye. Gulnaz Ronahî. Belê Gulnaz Ronahî ew jî bi rastî wek em tev dizanin bêguman. Di Di vî şerê çekdarî em bêjin di kar û xebat û di keda parastina welat de ew jî gaş şehadeta xwe yek ji wan e. Berî ku ew bibêjî zindî jî min min dîtibû ji ber wêna dema ku giha şehadetê hinek bandor li min kir. Gotin û muzîk. Gotin û muzîk min li ser nivîsî ji ber wêna hest û ramanê xwe min bi wî rengî bandorekî gelek li min kir bi rastî. Min jî wî rengê hest û ramanê xwe anîne ziman ez hêvîdar im. Sihet xweş. Kêfxweş bin. Qasî 20 sala ye tu karê hunerê dikî. Belê 2001 min dest karê hunerê kir. Di serî de bi wek grûbekî daweta ez diçûm. Bêguman muzîk jî tiştekî wisa ye dema ku diketî nav muzîkê pêwîst e tu xwe li gorî civakê çi ji min re tê xwestin tu li gorî wê xwe êdî amadekariyê xwe bikê binivîsê û ji ber wî rengî min jî li gorî wêna li gorî derfet û îmkanê xwe Me jî kar û xebatê xwe kirin. Bi vî rengî ev 20 sal e bi vî rengî em berdewam dikin bi rastî. 20 sal e vî karî dikî lê ev salên dawî em bêjin qasî salekê zêdetir e hinekî em bêjin em dengê te baş ew nakin. Nayê, rast e. Têr nabihîzin. Sedemên ji ber nexweşiyê yan Bi rastî ne ji ber nexweşiyê lê nexweşî ji xwe vê salek û nîvê dawî de hinek Ji ber nexweşiyê em bi tevayî ne ku ez tenê bûm, tevayiya em bêjin hunera hunermenda ya jî muzîka bi rengî lê hê yê me hinekî bêtir hinekî carna jê şans naşixulê ez wisa bêjim. Şans. Ya ya ew siûdî şans hinekî girîng e. Lê te dît serî de min got min karê daweta dikir. Dême ez yanî ez gihaştime vê ku gelê me gelekî folklor e tim wisa stranê wilo bi hereket û ew dixwazin. Ez jî hinekî bi silov min dest pê kir giran. Êdî wisa giran man. Ew jî hinekî ez wî Encam ji min e yanî ez wisa bêjim. Vê salê dawî de bû rengî em ji wê piyasa daweta hinekî derketin wisa. Baş e ji bêdengiya te em ê hinek ew bikin em îro te hinek biwestînin em stranek dî ji te guhdar bikin û paşî li ser Belê strana kî gula min ê winda ew jî li ser evîna welat nivîskarê wê xalê min nivîsiye navî Sedoyê Ewtî. Muzîk jî min çêkiriye em wêna şebala. Em silav û hurmetê xwe ji pêşkêş wî dikin ji gelek spas. Xweş kerem kî. Evîna min, evîna min, wa bila min. Mal û milk û defîna min, gul dermanê birîna min, şêrîna min, evîna min, wa kula min. Sihet xweş mal û milk û defîna min, gul dermanê birîna min. Gul dermanê birîna me teva ye, belê. Rast e. Te behsê wê kir raboriya xwe ya ku destpêka muzîkê bi daweta û ji ew ê Botanê jî navê xwe jî ji xwe ew ê ji Sêrtê devera Sêrtê. Vêca tarzê ku tu niha îcra dikî, tarzê ku tu niha li ser diçî û em bêjin tarzê daweta ê ku govenda stran û Tiştê ku wê derê de tê gotin, forma ku wê derê de tê gotin, du tiştên em bêjin berûva jî hebin. Belê. Çawa çêbû Bamerd ji wê formê vegeriya forma ku niha? Niha taybetmendikî ku Xwedê daye ez wisa bêjim serî de. Belê. Niha ez dikarim di her meqama de jî bixwînim mesela di her terza ez dikarim bixwînim. Dema di dawetê de jî ez bixwînim tê bê ji xwe ew ne ew ê kêlîka dî me pêre bername çêkir ya jî wî rengî. Li gorî wê ez amadekeriyê xwe dikim ew jî me got serî de ya taybetmendikê Xwedê daye ez wisa. Bi rastî lê bêtir ev karê wisa bi hunerî tedî dawet jî ji bo me taybet in. Yanî gelek pêwîst e. Tu tarzekî ji bo xwe didanî yanî tu tarzê ku niha tu îcra dikî tu xwe di nava kîja tarzî de dibînî? Xwe di nava tarz bi rastî hinekî bi rengê muzîka kurdî ez bi vî rengî bêjim û amûrên rojava gelek li hev du tên. Belê. A ji ber wêne rock pop dibêjin. Belê. Lê êdî soft rock dibêjin. Êdî bi kurdî bi rastî belkî bi kêmaniya me wî rengî ez bi nav kim. Hinekî bêtir bi wî terzî hez dikim. Ez dikarim mînak jî bidim. Wek mamosta Ciwan Haco silav û rêz jê re pêşkêş dikim. Silav ser. Ez wek mîna wî Alê terz ez wî wek mîna ji xwe re digirim. Lê tedî rengê dengê mirov hinekî ew jî ji ba xwe jî mirov hinek Bêguman bi ser ve zêde dike ji ber wê terzekî bi wî rengî ez dikarim bê rock pop lê ez bi her di her meqamî ya jî em bêjin terzî de ez dikarim bixwînim lê terzê min bi vî rengî ye. Baş e baş bû te got her tarz û meqam dengbêjî. Dengbêjî jî. Navbera te û dengbêjiyê çawa ye? Gelek baş e ez hez dikim. Aha. Ew jî tê dengbêjî her kes nikare bêjê Rast e. û yanî Ew taybetmendiya ku Xwedê dayî ez dikarim deng bêjim. Mesela hem alê Serhedê dibêjin qey tu ji vir î. Ez çûm wir gelek çûme we. Li gorî deverê dikarî formê newî. Ez çûme Anatoliya Navîn alê Konyayê ew dibê tu ji vir î. Her herêmê li gorî wê ez amadekarî dikim. Ev ji bo te zehmet naye yanî te tarzek ji xwe re daniye. Belê tarz. Lê dema ku tu diçî deverekê li gorî wê civata wê derê tu xwe hinekî. Pêwîst dibînim ku li gorî wê tedî li wê herêmê tenê ku min got hemî terza ji ber wêna ez alê Colemêrgê alê we Botanê payîzoka nikarim ew jî kêmayiya min e. Dê min kî nikarim. Tu ji Botanê tu payîzok ji ew ê dûr ket. Baş e te got her maqama wê demê em ê bişên dengbêjiyekî ku. Çê dibe ez belê min dengbêjî Em stranekê hê didin. Belê dengbêj. Ez strana Nemir Hesen Cizrabî ez nexweş im. Em bêjin. Şad be. Kerem. Ez ê bêjim Hekîmê Luqman bû hatiye ser min li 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 min Ez xirab malim yeman Ez bendewarim yeman. Ava serê çend û çend sala min ê temamî terka welatê xwe da. Ez birîndar im bira. Ax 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 ev çi fermaneke ku. Hevqas. Te qelp ev ku gotina min da, gotina ku em bêjin folklorî ku tarzê tu niha îcra dikî rastî jî û sihet qewatê te xweş û te gelek xweş ew kir. Sağ bin gelek spas dikim. Ji xwe te got her maqamî li gor deverê ez dikarim ew bikim û em ê te hêj hinek devera bigerînin. Stranek te heye taybetî Delîla. Ew stran ew stran ew ji 2007 min çêkiribû. Belê. Bêguman ji xwe em tev Delîla dizanin. Belê. Ji bo me tev jî Delîla ne. Delîla ji bo me gelek taybet e. Dorê bi rastî ji ber ku stranbêj bû, hunermend bû û milekî dî jî milê çekdarî min bêjin. Gelek bandor li min kir min jî nivîsî wêne. Ez hêvîdar im ku Beriya ku em stranê ew nekin Min got ya demek dirêj e. Ya 20 sal e tu karê hunerê dikî, 20 sal ji bo hunermendekî, stranbêjekî wextekî dûr û dirêj e. Çend berhemên te heta niha û bûne te pêşkêş kirine û ji bo niha pê ve çi karûbarê tê li ser berhemê? Berhem di berhem min derxistin. Yek ji 2007 albûma bi navê Jana Dilê Min. Ya dî jî 2013 bi navê Dilşikestî Min. Ew albûma yekem rastî stranekî min tê heye û yê ya 2013 jî heft stran tekst awaz yê min min tê de. Me hingî derxist strana Delîla yek ji nav wa de. Ji bilî eva raboriya te ya Folklorî, te qet perwerde tiştek ewekê hilgirtiye yan yan saziyekê deverekê tu cih dikirî yan bi serê xwe? Belê bi rastî dema ku 2007 min wê albûmê derxist êdî te dî min got serî de em karê daweta me dest pê kir hinekî ew albûm bêtir profesyonelî karê hunerê em bêjin. Min jî hingî êdî miro êdî kêmaya li ser xwe dibîne ya jî di xwe de dibîne. Ji ber wê min li serî lêdam ketin navenda çanda bihar hingî 2007 heta 2011. Ê 2011 jî êdî ku min bûne xweyî malbat û zar û wisa em bêjin êdî tabi dil dixwaze berdewam bike lê êdî tiştê ku tu dixwaze Mirov nikare dest bixe. Teqez em bêjin 100% mirov werê saziyê wî karê xebatê xwe bike. Êdî hinî mirov divê xwe yê pirsgirêka bi rastî. Çend zarokê te? Qîzeke min heye ne. Tu wê jî fêrî muzîkê dikî yan? Çawa min ew nekir. Ewekî wê taybetmendiyek wê ya muzîkê û feyzê ji te digire yan fêrî dikî? Gelek ez ê qala wê jî bikim. Ew jî bi xwe weke malbatekî muzîkjen e. Xanim jî bi xwe jî muzîkjen e. Yani stranbêj e. Bi xwe ji Mûşê ye. Stranekî me heye ya biharê me me bi hevdû re duet kiribû wêne. Belkî te hevala te ye. Hevala min e belê belê. 2012 min gî zewicîn êdî ew stranekî wisa Baş em ê wê stranê jî guhdar bikin xwe di repertuarê de heye. Bi xwe ne li vir e eger li vir e me hinekî wisa surprîz kira ku ew jî li cem me bû na lê bi xwe niha li Mûşê li Serhedê ye. Belê. Belê bi wî rengî. Em stranek dî Delîla. Belê. Strana Delîla pêşkêşî hemû temaşevana bikin. Ji bo we jî. Tu bûyî heyva bilewr tu nehatî Tu bûyî keçkek bedew dil şewatî Axî lov qîrîn û girî wê çewa be Ev dilê me yî bi kul wiha nabe Dilê me tim ba te ya delala me Çavê me li rêya te ya nalîna me Destên da resmê te ya xweşika me Ser zimanê navê te ya delîla me Dilê me tim ba te ya delala me Çavê me li rêya te ya nalîna me Destên da resmê te ya xweşika me Ser zimanê navê te ya delîla me. Radizêm xewa me nayê delala me Sebra me bey te nayê lorîka me Êstir çavên te nexwar qîrîna me Ew dengê te yî bedew tim li bîra me. Tu bûyî awazê çiya delîla me Şev û roj li ser piya û cenga te Ji bo azadiya jînê hêviya me Axîna dilê zîlan fedaya me. Tu bûyî awazê çiya delîla me Şev û roj li ser piya û cenga te Ji bo azadiya jînê hêviya me Axîna dilê zîlan fedaya me. Gelek spas. Seheta we xweş û gelek gotinê vê jî. Gotin belê min nivîsîne. Muzîk yek kurxalê min çêkiribû navî Mehmet ew jî silav jî re jî me wisa berhevek kir. Sihet xweş. Aranjeya stranên xwe berhemên xwe tu çawa ew dikî bandora te em bêjin tu çiqas ser aranjeya berhemekî xwe ew tu zanî mesela dema ku hunermendekî deng stranbêjek berhemekî çêdike yanî yek û yek Em bêjin piranî kêm kes hene li ser aranjeya ew ê bi awayekî profesyonel hinekî bi aranjor re bixebitin. Ewa te çawa ye yani nêrîna te? Bi rastî girîng e ya nuqta te anî ziman. Ji ber wê di serî de ji xwe Teqez ez wisa bêjim stranê xwe di afirandinê de ez bi xwe wê amadekariya wê dikim. Heta niha jî bi de heb aranjeya re ez min xebat kiriye. Yekem Baran Çelebî nêz be jî tê naskirin. Albûma min yekem bi navê Jana Dilêm ewî aranjeya wê tevî çêkir. Xebata yekem bû. Ya di duwa jî 2013 Alaaddin Aykoç ew jî gelek tê naskirin. Kesên ku li gorî tarzê min ez ji wa hez dikir wisa Bandora ew ê em bêjin bandora hest û gotin û hin qodên folklorîk ser ewa te heye. Dema ku tu bi aranjorekî re dixebitî wisa her aranjorekî jî li gorî xwe formekî wî heye, tarzekî wî heye. Tu wê û Qodên civaka tu di nav de dijî, qodên miletê xwe û em bêjin wê muzikê çawa dikêjîne hev? Bi rastî pir girîng e. Ew der hinek rast e hinek hene. Ji ber wê ne ji xwe min bi her du aranje yê ku min nas kirin niha min xwe li cem wan dît ji ber ku muzîka kurdî ew peyvê wê ya jî şewta ji ku ji muzîka kurdî tê gelekî Bi kar û barê wa li serê hebû, bala min jî kişand, min jî ji ber wê xwe gihand Erdogan. Hene gelek aranje hene lê ew hest û ramanê mirov bi rastî dernaxine pêş wiha lê aranje herî bi dilê min min wiha Erdogan bijart. Tu zanî mesela hinek stran hene aranjeya wan gelek baş Astekî jorî de tê çêkirin û stran jî berhem jî xweş e. Lê dema ku di hêla guhdarkirinê de mirov lê binêre ew tiştê ku tu jê bendewar dikî zêde pêk nayê. Tu lê dinêrî heman stran bi formekî an em bêjin bi qeydekî amatorî em bêjin hinek dî amatorî ew dike zêdetir tê hezkirin. Heta ku hinek stranbêj jî hene em bêjin qeydê xwe bi zanebûn dema li stûdyoyekê ew dikin dibên ne ku awayekî profesyonel na bila hinek amatorî di nav qeydê de hebe. Bi rastî yanî wek serî de jî got ew aranje pir girîng e. Navbera wî û gel kîjan muzîka kîjan gelî ye wêna. Pêwîst e mirov berçav bigire. Eger berçav negirin wek tu gotî hevdu nagirên ji xwe hingî. Ji ber wêna me bi rastî me xwe li cem wiha dît. Ez jî ez hêvîdar im ew hest û ramanê xwe me bi anî bê ziman. Vêca te behsê wê kir. Qeydê te çend qeydê ku taybetî me guhdar kiri. Formek te bi xwe danaye lê ewa te de em bêjin mesela elektrîk gitar amûrekî rojavayî taybetê wê soft rock an jî em bêjin hinek bêjin slow rock. Slow rock. Eh tarzê te ew ê de heye. Çend nuansên, çend ahengên arabeskî jî di nav de cih digirin û heta ku hinek em bêjin fantazî jî. Yani te hinekî ber Sa ew ke barê xwe. Dewlemendiyekî yani bir rengî ew jî tê maniye tarz. Mesela ji strana Jana Dil. Jana Dil ew Strana te Jana Dil elektrîk elektro gîtar rast e. Mijar bi serê xwe tiştek diye. Mijara ku te girtiye dest. Belê ew daxwaziya min ew bû. Min wê Ji xwe di stranê bi teva de amûrê we min ji xwe re min bijartine. Belê. Bala min wê kişandiye di serî de mînak jî da. Belê belê li gorî tarzê xwe. Belê. Li gorî tarzê xwe min wana bijartî bêguman yanî tembûrê pir jê hez dikim. Belê. Lê min wisa keyfa min hat. Zêde keman jî te dî Jê re dibêjin. Wek grûp keman. Wê jî hes min bi kar naniye. Tenê em bê solo hinek kurdewarî. Belê. Bandora wê li ser ewê te jî heye. Mesela klîbên te jî heta ku niha klîbê ku te ew kirî jî klîb û aranjeyê te hevdu temam dikin. Ew jî soft yanî xemgîniyek, nermbûnek tê de heye. Me behsê jana dil kir. Em jana dil şên guhdar kê. Em jana dil bi rastî ew stran û strana biharê Mamosta Faysal Can ew jî bi xwe ji ji Êlihê Batmanê ye. Yanî bi rastî mamostekî pir hêja ye. Li gorî min ez ji xwe re wisa dikim cegerxwînê min ez wisa dibêjim. Yanî her du stran jî yê wî ne lê muzîk yê min in. Jana dil bêguman navarokê eger we guhdar jî kir ji xwe her tiştî tênê ziman ew jî kedek tê heye ew nirxên kurdî ku bi salayê ked dane canê xwe dane xwîna xwe dane vê dozê vê dawê ew jî dane me ji bo riya em azad bibin ji bo riya me ronayî bibe bûne sedema vê stranê. Ya ji min re gelek girîng e em bi wesîla vê bername jî bejna xwe ji li ber we ditewînin. Wek Apê Mûsa em bêjin, wek Mihemed Sincar, Vedat Aydin, Mazlûm Doğan evna ji bo me herî girîng in. Canê xwe dane ji bo me bûne stran. Ew jî bi wê şewtê jana dil. Êdî jana me teva ye. Jana me teva ye rast. Dilê me tev. Sehet xweş. Vêca wext gelek xweş herikî em wisa bêjin. Rastî min dixwaste hinek ber bi hêla an Mêrdîn û Serhedê ve jî bibem ji ber ku te rast e. Çend gotinê te hebin û paşê em bi jana dil em ê Em niha em jana dil bixwînin. Çawa hez ke? Belê. Kerem ke. Bêtir dixwazim em stran bixwînin ku dem jî kine wisa. Kerem ke. Belê. Jana dilê min çima helandin Wek Leyla û Mecnûn çola gerandin Dildarê min a seqet kulandin Li ser berfa çila pêxwas meşandin Jana dilê min Arê ciwana Carna Zekiya Carna Rewşana Di qetê hidûda de Li Frengîstana Dibe ronahî ew berîvana. Reşê wek berfê sar kiriye xwîn Şehîdê îşkencê Vedat Aydin Jana dilê min Jana sala li zîndana mazlûm û çara Apê Musa Musayê kala li sûka Batmanê Mehmet Jara Jana dilê min Jana sala li zîndana mazlûm û çara Apê Musa Musayê kala li sûka Batmanê. Mehmet Sincara. Em dîsa bêjin sihet û qewetê te xweş û dest û dilê hewe sax bin. Eger wextê me mabe em me dixwast biharê jî. Biharê belê rast e strana min yerî. Strana biharê jî te ew kiriba û hema bendek jî ba. Em ê xatira xwe bixwazin eger wextê me mabe bendekî biharê jî û em dikarin bêjin. Û em gelek keyfxweş bûn û bi mêvan dariya we û sihet û qewetê we xweş û di kar û barê we de dîsa serketinê dixwazin û her berhemên têr û tije biafirînin. Em ê xatira xwe bixwazin û bi bendekê paşî biharê biqedînin. Belê ez jî gelek spas dikim ji we bi mêvan kirin ji we xebatkarê Stêr TV. Û wek keda wey pîroz re gelek spas dikim ji hemû temaşevanên hêja li hemû cîhanê gelê me silav dikim her çar parçeyê Kurdistanê wisa bi wî rengî û ji hevalên muzîkjen re jî gelek spas dikim. Keyfxweş bûm bi rastî pêwîstiya me bi rojê wiha gelek heye pêwîst e em dengê xwe em dixwazin ji xwe armanca me ew e ku em dengê xwe bigihêtine gelê xwe. Bi vî rengî bi wesîla bernama we me jî ez bawer im bi hindikayî bêjî me dengê xwe gehêştan. Em keyfxweş serbilind silav û rêz. Silav û rêz em jî keyfxweş bûn ser sera û ser çava. Bînerên hêja û ezîz vê hefteyê jî em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernameyek dî bimînin di xêr û xweşiyê de demê we xweş be. Buhare bîstan xemlîn bi hemû renga Nav detxwînin şalûl û bilbil gelek denga Evîna te ez helandim bê şer û cenga Deraba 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 şana dila zaman derenga Buhara bîstan xemlîn bi hemû renga Di nav detxwînin şalûl û bilbil gelek denga Evîna te ez helandim bê şer û cenga Deraba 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 şana dila zaman derenga Hay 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 gazalam hay Dest berda ji derd û kula xemê dinyayê Ve baharê heskî çekim ji te re ji bayê Ez ser deynim bigerînim li hemû dinyayê Hay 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 gazalam. vê dinyayê Ve baharê heskî çekim ji te re ji bayê Te ser deynim bigerînim hemû dinyayê. Çiya şîn bû bigiya û pelçimê dara Dengê bilbil kawa gozel her der dinala Evîna te ez xistime halê bêhala Deraba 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 şana dila di dil di hewaya Çiya şîn bû bigiya û pelçimê dara Dengê bilbil kawa gozel her der dinala Evîna te ez xistime halê bêhala Deraba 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 şana dila di dil de hewara De hay hayê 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 xezalam hayê Dest berda ji derd û kula xemê dinyayê Ve baharê heskî çekim ji te re ji bayê Te ser deynim bigerînim hemû dinyayê De hay hayê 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 xezalam hayê Dest berda ji derd û kula xemê dinyayê Ve baharê heskî çekim ji te re ji bayê Te ser deynim bigerînim.